Yani ya ya diyar barabtir jî ku hemî xelkê zan ku şîrê dayikê mifatir e. Bes ka mifatê bizan ka kîş yani çi ne û çawa ye ferqî çi tine navbeyna şîrê dayikê û şîrê dî. Em bi we dena ronkirin çend ji wan mifayet heyn yet şîrê dayikê. Destpêkê gelek car yani hindek car xeletî jî yet heyn mesela hindek car biçîk dête ser dinyayê dê mesela dayik ya teeb ya wextê li wîladê dê rabin hindekê li gel dayikê dê bînin kada şîrekî bi denê re'sen dê çin şîrekî kirin yê ji derve înin dê denê. Hêj bîdayetê ev e êkî ji xeletiya yani rastî lazim e xelkê me vê tiştê bizand ku hema hel bîdayetê wextê zarok bit biçikî bidane ser sîngê dayikê heta xwe dayik yani pençkirî jî bit emeliyat kir bit piştî hişyar bitin bidane ser sîngê ku şîrê dayikê em hewale kir şîrê dayikê bixwit. Vêca wextê destpêkê deyînin bitle bitle şîrî çêken û şîrê şîrê dî denê biçik hingî fêr bitin yani şîrê dî biçek sanehîtir têt ne wekî mesela biçik şîrê dayikê bixwe dê heta bielimet sîngê dayikê bigirit biçek yani şiyanê biçikî vêca ne wekî yani ferqiyeke heye navbeyna bitlê û sîngê dayikê çiku biçik heta fêr bit biçekê piçek zehmet bit. Bes vêca wextê bitlî hema bes piçek şidînî şîr tê te xwe. Vêca wî haletî biçik hema teelim te şîrê bitlî û dê bena mal jî hingê dê sehgînê ku şîrê dayikê nagirit hema elim tê ser bitlî dê hêlin hingê dê biçik mehrûm bitin yanî şîrê dayikê. Ev e yekî ji xelet ye. Ya dîtir mesela şîrê dayikê bo çi yanî mesela şîrê dayikê gelek biçikî tiştê başê tê de heyn. Lewma gelek şîrikê şîrî wextê çi dikin hindî şên şîrê wan nêzîkê dayikê bin. Û heta dibêjî gelek reklamê şîrî jî têne kirinê dibêjin الرضاعة الطبيعية أفضل حليب yani bu bu dayikê yani bu yani bu biçikî baştirîn şîr ew e baştirîn xwarin biçikê tête ser dinyayê şîrê dayikê yani heta ser reklamê te jî. Vêca mifayet wê tê de mesela têr heta teqrîben bîdayetê şîr bitir nizbeka protînê tê de xasin rojê ewilî heftê ewilî biçik biçekê weznê xwe baş çêt bit pê û tiştê pêdivî fayde jê werdigirit wekî mesela ka çi tiştê wekî bijî kanza ew pêdivî mesela hemî heta şeş heyviyê biçik şîrê dayikê hemî tiştê tê de hene. Yani daînakê gelek ca jî hindek dê zîtir berî şeş heyva dê rabin zîka xwarinê denê an dê tiştê sirîlakan tiştekî berra denê. Yani ya dirist ew e heta şeş heyva zarok şîrê dayikê tenê bixwe xwe avê jî li gel nedenê dirist. Yani bijnevê ridaa tabiiye xalis e. Heke xwe tu avê jî li gel dê nabite ridaa tabiiye xalis e. Bes bite ridaa tabiiye. û şîrê dayikê bo hemî dema yani tam tam tamayê jî her car ferq e. Yani û mesela mewsimê havînê ferq e li gel mewsimê zivistanê nizba avê de biçik havîne hişik nebit. Yani bo hemî wexta biçik kêmasî li dev çênabit mesela wekî bijin hişik bît an jî kêm tiştê mefayet tê de heyn. Xasen şeş heyvêt ewilî biçik vê şîrê dayikê bixwit ew yek. Ya duê jî şîrê dayikê hemî gavayê hazir e yani her wextê biçik hewce bû yê hazir e. Yekî nuqta mesela hindî zarok şîrê xwe şîrê dayikê bixwe şîr tête sîngê dayikê. û xasten yani hindî nêzîk bit, hindî devê zarokî nêzîkî sîngê dayikê bit şîr çêd bit. û hindî dîr kevit şîr hişkin bit. û xasten şev jî hindî bidetê ew tehfîz çêd bin bo demaxê ku tehfîz ke sîngê dayikê şîrî çêket bo roja dîv de. Yani heke hindek dayik hene mesela dibînî şev şîrê dî denê spêdeyê xwe denê bitir. Ew ya xelet e mesela barabtir şev denê hindî bişên şevê rabin bidenê jî dê şîr ê te sîngê dayikê bo roja dîv de. û yani şîrê dayikê her sê saeta vê şîr yani kêmtir nebit şîrê dayikê bixwit. Zarok her sê saet yanî roj 24 saet in. Yanî vê rojê de heşt car kêmtir nexwit. Xasan şeş heyvet ewilî. Heke biçik heşt car kêmtir bixwit wî demî biçik dê zeîftir lê dê weznê xwe zêde naket yanî dê bînî biçik boçî gele cayek gazin dê he yanî dayk û baba ew biçin biçik biçikê me şîrê daykê jî dixwit herê zeîf e. Ev e yanî diyar e ka kêm denê an xasna bi şef narabin denê. Mesela dibînî biçîkê dixewe nivistiye hema ew jî mirtehin heta spêdê dimî te birsî îhtîmal 10 saeta biçik şîrî naxotin. Ev hingê lazim e dayk bi xwe tewqît ket mesela her sê saeta rabit şîrî bidetê. Ya dîtir jî meselen yek ji mifayê dîtir biçîkî hindek yanî xasan şeş heyvet ewilî biçîk tête parastin ji nexweşiyê hewdana sîngî û dest yanî rîvîka çiko hindek wekî bêjin tiştê mifayê nav şîrê deykê de nav şîrê dî danîne biçîkî hîngê diparêzin yanî heta dibêjin menaa biçîkî Menaê werdigire ji deykê bo çend her her nexweşiyekê mesela çend heyva dibînî biçîk parastiye kes şîrê deykê bi xwe dizî bizî nisax nabit xasan heyvet ewilî heke biçîk ser şîrê dî bit mesela dibînî gelek tûşî nexweşiyê dibit yê sîngiyê zikçûnê vêca ya dîtir jî mesela şîrê bitla yanî geleca çêkirina şîrê bitlî Gelek ca deyk yanî hint şehrezanî ne. Dibînî şîrê yanî bitlê biçîkî êk bi tenê îstîmal dikin. Yanî bo hemî gava çênabit. Ev jî ya xelet e. Mesela vê yanî yanî ilmî rastî lazim e heşt bitil hebin. Her heşta jî her yekî wextê xwe hebit yanî. Bes yanî kêmtir yanî çênabe ji çar bitla hebin. Û bitlî jî çend çend îstîmal dikit Nehêl te tê de bişot û bikeve selacî de biqulibîn. Yanî çunku heko şîr mat bitlî de dê mîn te lêvêt bitlî ve xasen yê tilikey nê şîşey û hingê mecal heye ku bakterya ser şîn bin. Vê ca wextê hingê bo şîrî çêdikin dibînî biçîk piştî şîrdanê te hindî nexweşiyek bo çêbû an zikçûn an tiştekî wisa. Vêca piştî şeş heyva yanî yanî barabtir piştî şeş heyva em hez kin mesela deyk dest pê biket xwarinê bide te biçikî nehêl te ser şîrê deykê bi tenê. Çunku heke ma ser şîrê deykê dibêjin heta du sala şîrê deykê bi xwe gelek baş e. Bes yanî heke ma şeş heyva wê ve dest bi xwarinê nekir biçik di piştî zeîf bit yanî gelek tiştê mifa yêdî Xasan kanza û hedîd û ev asin û ev tiştê pêdivî dê kêm bin nav şîrê dêkê de. Ber hindê ya dirist ew şeş heyvê ve dest bi xwarinê bikin. Heke biçîk ma ser şîrê dêkê dê zeîf bit. Vêca gelek xelk tê digehin mesela doktor ma bes em şîrê dêkê didenê bes e manê bêjin şîrê dêkê baş e û bes e. Vêca wî haletî em em yanî wekî dibêjin amojgariya me ew e dest pê bike hindî zîtir e jî xwarin tu bi deyê biçîk elm te xwarinê. Meselen dibînî gelek ca deyk direng dest pê kir xwarin dayê mesela bo neh heyvî bo heşt heyvî hingî bi zehmet dikevit yedî dê mezin bijî her dibêjit xwarinê naxwit naxwit. Vêca ev e Yanî hindek ji min fayet şîrîn e me bo we dane diyar kirin. Ev xwe gelek hene înşallah dê ev e ya me pê çi bî ev e bo we bêjin. Gelek nayet şîriyê sîkê de hene. Ev me îşaret pê da ku ka kî şîr ji hemiya baştir e. Me yanî me ke ameten sê newê şîrî hene. Şîrê deykê, şîrê kîska û şîrê qodîka. Şîrê deykê em zan me nike behs kir şîrê deykê. Şîrê qudîka û yê kîska her du şîr şîrê çêlê ne. Bes yê kîska ew e hema yê yê hazir e yê hişik kirî çi tişt îdafe nekiriye yanî zêde nekiriye ser. Û yê dîtir yê qudîka hindek texîratê tê xistinê mesela vîtamînên hedîdê tiştê pêdivî kirîne li gel. Heta hindek tiştê dî heye dibêjinê probiyotîk em prebiyotik ew dikene nav de biçik gazat û zik êşan û tişt qefsatî li dev çênebit. Vêca ew qudîka ew çêtir e çê kîske. Xasan em em çi ca yanî wekî nabêjin em hes nakin mesela. Gelek jinik hema dê biçikî wa bite salek dê rabin yê kîska danê. Ev ya xelet e. Biçik kîngê dê tûşî qefsatiyê bi tiştê pêdivî nawergire dibînî yê zeîf e jî. Bes şîrê qudîka yanî nike gelek şîrîke hene li Duhokê de. Bes yanî hindî şiwa tê yanî deyk bo me gotî carê şîrê deykê bixwin. Bes heke meselen zirûfek hebît neşê an jî egerek hebe neşê şîrê deykê bixwit an jî deyk meselen şolek dî biketin dervey mal meselen hingê em nabêjin bes şîrê qodîka bide bes li gel yê xwe bila mihawele de da biçik birsî nebe zeîf nebe tu yê fetrê li mal. Bêje hingê heke nojdar bû tehdîd ket baştir e yanî.